ئێمە زۆر بەلامانەوە گرنگ بوو کە باری سەرنجی پارتی لەسەر حەلکردنی لەسەر چارەسەرکردنی ئەو کێشانەی کە ئێستا لە هەرێمی کوردستان هەیە بەو کێشەی سەرۆکایەتیشەوە. لێتری دوومەهێرەی خەرێگیشتیە تەڤگەرە گۆڕان هەرێما کوردستانê bi cihêştiye. Di demekê de ku rewşa siyasiya Herêmê girişiyên siyasiyên navbeyna Partiya Demokrata Kurdistanê û Tevgera Guran berdame. Lê Navşera Mustafa li dervê Herêmê biryarê li ser rewşa siyasiya Herêmê û peywendiyên navbeyna Hizba Xwe Partî dide. Peywendiyên Partî û Goran hîna jî bi vî awayî ne. Partî dibêje pêwîst e Yusuf Mihemed Serokê Parlemanê Kurdistanê di postê xwe de nemîne. Tevgera Guran jî hîna jî micit e li ser wê yekê ku pêwîst e Yusuf Mihemed weke Serokê Parlemanî vegere bajarê Hewlêrê û wezîrên Guran jî vegerine nav hikûmetê. Li gorî zaniyarên NRT basayîkirina peywendiyên navbeyna wan Fazil Mîranî sekreterê Mekteba Siyasiya Partiya Demokrata Kurdistanê peywendî bi Umerî Seyid Aliyê helsorawê diyarê Tevgera Guran vekiriye û berheviya partî bo rûniştina du qolî yan pênc qolî li ser rewşa siyasiya nihayê Herêmê nîşan daye. Di civîna navbeyna Guran û partî jî de behsê gwartina desteya Serokatiya Parlemanê Kurdistanê bêkirin û bi taybetî jî gwartina Yusuf Mihemed li serokatîkirina Parlemanê Kurdistanê. Li ser pêşniyarê jî partî jî ku bi rêya Fazil Mîranî sekreterê partî ve daxist li Guran kiriye, Umerî Seyid Alî helsorawê Tevgera Guran peywendî bi Navşêra Mustafa rêxerê giştiyê tevgerê vekiriye. Di beramber jî de Navşêra Mustafa gotiye demê guncayînî ne bû civînê û rengê ew çendê jî amajeyek be bi wê çendê ku dibe partî beriya civînan rewşê asayî bike. Beşeke çavdêran jî wesalek didin bo ew ê axiftina Navşêra Mustafa ku rêxerê giştiyê Tevgera Guran naxwaze. Kesekê din li şûna Yusuf Mihemed weke Serokê Parlemanê Kurdistanê bête destnîşankirin di demekê de daxwaza serêkiya partiye. Yêketiya Niştimaniya Kurdistanê jî ku zincîreke civînan digel ariyanan cam daye bo rêniştina navbeyna Guran û partî. Pêşniyara wê çendî kiriye piştî çend civînekan bi awayekê yasayî û di çarçûvê li heftê geşnekê de Yusuf Mihemed Serokê Parlemanê Kurdistanê dest ji karê xwe birde. Li ser evê pêşniyara yêketiye jî Umerî Seyid Alî peywendî bi Navşêra Mustafa rêxerê giştiyê Hizba Xwe kiriye. Di beramber vê jî Navşêra Mustafa gotiye demekê guncayînî nebû civînê. Derbarê vegeriyana Navşêra Mustafa jî bi Herêmê civata Niştimaniya Tevgera Guran dibêje vegeriyana rêxerê giştiyê Tevgera wan peywendî bi wergirtina çareseriya nûjdarî ve heye. Ew demê vegeriyanê diyar dikin. Lewra hîna jî diyarnîne gelo wê kengî rêxerê giştiyê Guran vegere Herêma Kurdistanê. Bi baweriya beşeke çavdêran bi sedemê wê yekê ku hîna jî Mesûd Barzanî weke kesê yekemê partî û Navşêra Mustafa weke kesê yekemê Guran axiftinên fermî lê ser doxê nekirin ew berheviya wê çendî nîşan nedane bi encamdana rûniştinên du qolî ji aliyekê û ji aliyekê din jî ve bi sedemê micilbûna partî Guran li ser daxwazî û mercên xwe pê naçe bi van nêzîkan rewşa siyasiya Herêmê asayî bibe. Bi baweriya beşeke çavdêran bi sedemê destberdardan bûna Barzanî ji postê Serokê Herêmê arîşên nihayên evê Herêmê gehiştiye vê qonaxa nihaw û roberûyê çendîn qeyranan bûye.